Ev jî kêliyên êvarê ne yê şev in ku gel nobetê dewam dike bi dîlanên xweş, folklorî, qamişlokî mirov dikare bêje gelê Kantona Cizîrê ji ber ku li vê derê ne. Taybet gelê Qamişlo, Amûdê, Tirvespiyê û Tilhemîsê jî di nav de pêkhateyên ku li wê derê jiyan dikin li hatine li ser vê bendavê biçûk û mezin rastî jî hejmareke mezin vê carê ji kantona Cizîrê gel hatine ber bi bendava Tişrînê ve êdî ev dîlanên ku di van rojên dawî de têne kirin kêliyên serkeftinê ne û dîlanên serkeftin û azadiyê ne li ser vê bedena bendavê têne gerandin. Em dikarin hinekî werin. Em hinek nerînan li vir bigirin ya bo silav ji te re. Ser serê min xêr û selamet. Ya bo hûn li ser vê bendavê çi dixwazin bêjin? Ez bawer im tu malî hemî hatine ne? Em hevjina xwe û kurê xwe û kurê xwe em hatin. Ê em hatine ev wajibkî me ye ev kirin erkekî me ye yanî. Yanî wextê ku em ne hûn kiyê were yanî ne cara ewilî ye jî ev cara sê em tên. Ê Xwedê me sûnd xwariye û me soz daye bi şehîdê xwe re û bi qeseda xwe re. û bi yepeka xwe re û bi yebeşa xwe re em ê yek deqê jî şûnde nevegerin, em ê şobedarê xwîna şehîdê xwe bin. Ew erkekî me ye yanî, erda me ye, welatê me ye yanî. Ma wextê ku em xwe neparêzin, xwediyê deqê sor wan me parêzin. Ew wacibkî me ye yanî. Bijî berxwedana Qesedê! Belê gelek spas ji bo te yabo. Belê bînerên hêja. Rastî jî atmosfereke gelekî xweş e ku gel bi coş û heyecan û bi moralekî gelekî xurt nobeta xwe li ser vê bendavê dewam dike. Teyar yek ji kesên şanoger û şanogerekî bi nav û deng e li ser asta Kurdistanê bi giştî mirov dikare bêje. Heger ku were bîra we bînerên hêja li ser vê bedena bendavê bavê Teyar ku hunermend û şanogerê herî mezin Li ser bedena bendavê ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve hatiye armancgirtin û li vê derê bi ger nava gel de şehîd ket ew û hejmareke din welatiyên ku li ser vê bendavê nobet digirtin lê belê îro teyar kurê wî hatiye li ser bendavê da ku wê peyamê dê ku ez rêça bavê xwe bişopînim û ew peyama ku wî li ser vê bendavê digot Em ji mirinê natirsin û em ê her li vir bin û em ê her bendava xwe biparêzin. Îro Teyar hatiye vê peyamê digihîne serî ez biçim gel wî jî. Teyar silav ji te re. Em gelek kêfxweş bûn ku me te li vê derê careke din dî. Tu dixwazî çi peyamê ji bo me bidî? Destpêkê spas ji bo we jî ji bo ragihandina we jî ji bo ragihandina azad ku çi kesê ragihandina ku vir rastî dide em spasiya wan dikin. Ji bo vir jî yanî Berê me soz dabû, bi soz bi xwîna şehîdan me dabû, bi soz bi leşkerê xwe qesedê me dabû. Çilo qesedê me diparêzê, em ê jî pişt wê me biparêzin. Seda Tişrînê em nabirdin. Yanî bê xwestin jî em ê canê xwe ser din. Em dibêjin bera dijmin zanibê em ne ji vir birnadin. Yanî heya 200 rojê dî jî bimîne em ê li vir bimînin. Yanî çiqas jî bê xwestin em ê li vir bimînin. Heta gom rizgar bikin. Û bera miletê me Efrîn û serê kaniyê û girê spî nefikir hûn tenê mane. Em ê we jî rizgar bikin. Em ê bên wê dê jî. Em ê vê govendê min li wir jî daxin. Govenda azadiyê, govenda serkeftinê. Em ê serê kaniyê û Efrîn û girê spî jî û bijî berxwedana Sedat Şirînê û her bijî Rojava. Gelek spas, zor spas ji bo te jî belê bînerên hêja. Ev atmosfera gel li nobeta bendava Tişrînê. Ev zarokê xweşik jî îro du roj tê gel min dixwaze biaxive tiştekî ji me re bêje. Navê te çi ye? Rêdûr. Rêdûr tu ji ku derê? Ji Kobanê me. Rêdûr tu çi dixwazî ji me re bêje? Îro du roj tu dibêjê ez dixwazim li ser televîzyonê derkevim. Tu dixwazî çi bêje? Ez kêfxweş im ez û malbatê xwe em hatine ser bendava şehîdan. Em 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 ji top û teyarê Erdogan em natirsin. Em ji Erdogan natirsin. Bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana Qesedê. Bijî ji te re jî rê dûr. Her hebî. Belê bînerên hêja ve atmosfera roja 94an ji nobeta bendava Tişrînê gel bi coş û heyecanekî mezin nobeta xwe dewam dike.